ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریە دبێژە کو سەربارەی تێکچوونە ڕەوشە ئەولەهی و ئابووری لە ڕۆژاوای کوردستانê biryarên peyedê bigirtina peymangeh û dibistanên taybet li navçe û taxên Kurdî rewşa derbederî û koçberiyê pirtir dikin. Piştî girtina peyedê ji peymangeh û dibistanên taybet re Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Tê de hatiye ku serbarê azarê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê careke din babeta xwendinê derkete holê. Bi bihaneya ku biryareke siyasî û piştî tomarkirina peymangehan ji hezarên xwendekaran re û dana pereyên li ser wan û destpêkirina werzê xwendinê nû peyedê dest bi girtina wan kir. Enekesê diyar kiriye ku vê biryara sitemkar nerazîbûn cem xelkê peyda kiriye û hiştiye ku li ser pêşeroja zarokên xwe bi neberdewamkirina xwendina ku danpêdan pê tê kirin bitirsin. Ew xwendina ku dihêle ew derbasî nava zankoyê bibin û ev yek jî aramiyeke civakî peyda dike. Tevî ku malbatên wan xwendekaran bi zehmetî debara têçûna xwendina wan dikin. Daxuyaniyê amaje kiriye ku enekesê tim daxwaza peydakirina rênan ji bo berdewamkirina xwendekaran ji xwendinê re dûr ji îdeolojiyet û partiyetê kiriye. Herwiha xistiyet pêşiya babetên ku kar li ser dîtina çareseriyekê jê re kiriye. û tekez kiriye ku ev biryarên peyedên sitemkar û dûr ji berpirsiyatiyê bû sedema koçberiyeke bêhtir û navçeyên Kurdî ji kesên akademî û xwendevan vala kirina û zarokên Kurdan ji mafê xwe azadiya xwendinê bêpar kirina. Di daxuyaniyê de jî hatiye ku enekesê vê kiryara ku tu rêzê li azadiya biryara xwendekaran û malbatên wan nagire red dike. Di heman demê ku ew daxwaza pûçkirina vê biryarê dike, herwiha rawestandina binpêkirinan dermafê welatî û zarokên wan de yên ku berê nifşekî didin nezanî û koçberiyê.